Xwedê ji te razî bi law Xwedê we bêle. Serçava tu çi dibêjî ji bo Newrozê? Newroz. Newroza me Kurdayê û em xwediyê biranê û gul çol û çepelanê û di hefsa de ne û Xwedê Teala barişê bide. Amîn. Bariş. Serçava. Serçava razî. Di serî de Newroza we pîroz e, ked û emeka we jî heye. Bi rastî va çend sal e emrê derbas bû, ci cejn bi hev re derbas nebûne, me nediye. Vê nexlê deh îdê me çêbûn, ji ber wî em bawer in wesîla aşîtiyê ye. Wesîla ku serokê me ji dir derkeve bi tevî zarokê me va. Em hîvî dikin Newroz ka din em ê gişt alana Amedê bi hev re bin. Newroza we jî pîroz be, gelek xweş e. Îro serma jî tune ye. Îro dayika dua kiriye baran jî nebare hewa pir xweş e îro. Em nû hatine coşeke yê heyecanin bir me re heye. Ez bawer im ew xweş jî derbas bibe û Newroza her çar perçeyê Kurdistanê ez pîroz dikim û serkeftinê dixwazim hemû gelê Kurd re. Rê dibe bahoz oxlim çawa bû ser deqekê çawa bû ser qeydê. Rih dibe boz dijmin nabe dost. Rê dibe boz dijmin nabe boz. Dijminê bav û kala nabin dostê lawa. Ji bo azadî hatine me ji bo azadiyê me derêne ya azadî ya mirin. Pîroz be ez daxwazîkî me heye va miletê menêk li goşê qehwa rûdinin ew tirşikçiyana ew tirşikçiyana ew tirşikçiyana bira rabin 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 îro rabin îro rabin ser piya îro Newroz e Newroz pîroz be. Spas ya we jî. Çi dibêjî ji bo Newroza îsalê? Ji bo Newrozê îşala xweş derbas be. Em hew vêya daxwaziya me ji milet heye û ji gelê me heye giş werin. Bira em pir bin, bira em zora wan bibin, bira kes zora me nebin. Îşala serketin ji bo Demirtaş, ji bo Apo, ji bo her kesî. Ser çava roj baş gelek spas. Çi dibêjî ji bo Newrozê? Du eydiyar em bi hev re dibînin yek Newroz Qutlabasî yek jî eydiya rojiyê Remezanê mibarek bê. Gelek spas. Dixwazin kî em giş hemû wekevî bibin. Em dixwazin em serbilind bin, em zgir bibin. Îşele em vî dijminî bişkînin. Ji bo Newrozê çi dibêjî ji me re? Xwedê Newroz azadiya gelê Kurd e. Az Newroz ji bona gelê Kurd tiştekî pir girîng e, pir baş e. Ez ji Agiriyê me, ez ji Agir gelek saxbî çavnehişê mala te ava be. Ez dikarim bêjim Newroz ji bona Kurda her tiştê baş e. Xilasbûna gelê Kurd e. Bendewarî û daxwazên we ji biharê ji Newrozê, ji vê pêvajoyê? Ji vê pêvajoyê înşallah yê pir baş e. Pêvajo rind diçe. Ez hêvîdar im yê baş bibe. Spas dikim ser Spas baş in gelek sax bî. Ya we jî pîroz be mala we ava be gelek sax bî. Ser cejna we pîroz be. Bi tûne elkê ku kurmanca kişe cejna wan pîroz be. Çavaka kerem kir hûn çi dibêjî ji bo îro hûn çi dixwazin? Daxwaziya me Roj roja me ye. Em pir kêfxweş in. Ew em çi bixwazin daha? Ji vê rojê xweştir roj gîtin ji Kurdan re pêvitir tune ye. Ama nayêne Cejna Kurda îro. Cejna Kurda îro jî. Erê zor spas. Şekira bû. Ha îro sekira bû, a zarok û sekira bû. Îro eydiya me eydiya xweş îro yê. Îro doa şekira bû îro eydiya me yê. Îro kêfxweşiya me yê. Îro me kurmanca yê. Em pir kêfxweş in îro. Ey cejna we kişa pîroz be. Ez bi qurban Newroza me pîroz be. Tu çi dibêjî ji bo Newroza îsalê? Ez ez bêjim bira Newroza me pîroz be. Bira em edaletê dixwazin. Em ji te bêjin Selahattin Demirtaşê xwe dixwazim. Îşallah ji hefs û zindana derkeve. Îşallah îşallah ew heval û ogirê xwe tev. Ez ev ya dixwazim. Tişkî naxwazim ji Xwedê. Çawa tu çi dibêjî? Newroza hewa bi tîmê gelê Kurd û pîroz dikim sersala we, eyta we, her tiştê we bejna xwe ber we ditewênim ailê şehîda. Bi tûmê zêndana silam û hirmetê min ji we re serketin bê bi tûmê gelê Kurd re û bila acîl Silhedîn Demirtaş berdin biçe meclisê û belko înşala barişkî bê dinyayê. Em naxwazin zarok bimirin, dayik bimirin, Kurd bimirin, Tirk bimirin, polîs bimirin, dayikê polîsa jî hemî hemî Kurd din jî bîne polîs. Em naxwazin Bila aciya gênca em daha nebîne, serketin be gelê kutre. Xwedê Teala kêmasiya Ameda rengî neke. Mêze ayla min Sêrtê hatine, deh erebe hatine. Dibê îro em tên Newroza Amedê, em wa pîroz dikin û em sersala bi tîmê gelê Kurd pîroz dikin. Em we pîroz dikin. Em we jî pîroz dikin û silav û rêzê xwe Silhedîn Demirtaş re dişînim. Silav û rêzê xwe ji Amedê heya. Edirnê ne heya Edirnê silavê xwe jê re dişînim. Ser çawa ratin. Em hêvîdar in ku jiyanekî azad, jiyanekî rûmet em berdewam bikin. Ser zimanê xwe em dixwazin ku ji axa me em em rehet em berdewam bikin. Serkeftin dixwazin. Newroz pîroz be, jin jiyan azadî. Newroz bira pîroz be li miletê bi şeref û bi namûs û Xwedê yardimciyê wan be, Xwedê wan ji binê zilmê derxe û kî zilmê jî dike Xwedê bela wan bide, xêrê nebînin lê ne li vê dinyayê ne li wê dinyayê. Ji bo Newroza îsalê bendewariyên we hûn çi dixwazin ji biharê ji Newrozê? Wele dem dixwazin em dixwazin bariş çê bibe û zehemkî şekirê îdê jî bidim te destê te min nebe. Te jî pîr. Hay. Xadên cêjê me îsanê me temam xwedî xîret û îmana xwe bin, ser cêrîn neçe li qezati beratin yanê em nebê zilmê heqaretê ne, em nebê xweşî îsanetî û biratiyê ne. Ku Rabbê Alemê bi îsantî biratî bi xweşî da vatê ya Rabbê reca mecbatê ye va îsanê ku di hefta de ne jî. Ya Rabbê tu efû kê xêrê ji wan jî bidî derxist hîmî em ji xwe rahmeta pêxemerê ye dîr her kesî neyêşînin û teke hewcê sewce mecla temama re jî heye her bêjî her bêjî her şa perçeyê Kurdistanê. Spas dikim Newroza te Ez jî hemû sewce min jî wer heye. Ser çava. Newroza we pîroz e. Kerem ke tu çi dikarî çi bêjî ji me re? Em çi karin bêjin? Ji bo Newrozê. Ji bo Newrozê. Newroz serkeftina gelê bindest e. Zafî gelê Kurd e. En zaf hatiye peçxandin gelê Kurd e. Tu bawer bikî em dê yek yek çar perçeyê Kurdistanê yeke îtacî me ti kesî tine ye. Îtacî me yekî heye. Yekîtiya Kurda heye. Spas dikim. Ser çava qewet ji we re. Çava. Ez çi bêjim wala em aşîtiyê dixwazin, serxwedî ewkê dixwazin. Qurbana Kurd bin. Yekê dixwazin. Em dixwazin em serkeve em azad bibin. Kezeba me şewîtî em naxwazin ê dayika bişewite. Kelecaniyê min jê berê ve em raneketine. Em ji xatirê Newrozê re jê berê ve ewkê xwe qeftanê xwe me hazir kiriye. Her sal ji me re wisa kelecan e. Her sal ji me re xweş e. Qonaxa rojekî min anîne li vedera onay leşxwe diriya rasta ziyarim. Em dibînê bastiqî dana. Ew lê. Ji bo Newrozê çi dibêjî? Ez Newroz Newroza min e. Ê kesê nine yê min e. Newroz royê azadî ye, royê aşitî ye, royê biratî ye. Biratî Kurda ye. Em berf jî baran jî kevir jî bibar em tên Newrozê. Bira viya her kes zanibe. Newroza Amedê sala 2026 bi gelê Kurda bi pîroz be. Çar perçeyê Kurdistanê. Ez bo Newrozê em bên xîret e, gere mer ji malê derê, mer xîreta xwe bikişîne, mer baş be. Lê em çav bikin ha. Baran e, ewr e dîsa jî. Bira qew, bira me çi dibe bira be. Xwedê mezin e, haya Xwedê ji meriv heye law. E wele. Bi xêr hatin cejna we pîroz. Diya min e a we jî pîroz be.